ev birinci mesela ev birinci Karaj Dağı yani meşhur olarak herkes her dere dibi birinci Karaj Dağı asıl birinci Karaj Dağı evi çend haperçemeyi dineci henin levi çevrame yani aslında birinci Karaj Dağı evi icar hinek zahmeti wî heye mesela ev avame me berêjî gotu bû ev ava meşhur bi imkanê xwe golkî çêkirî em davêjin ber pênc meha em bende disekinin mesela em bi imkana xwe vî xebata wî van erdana em ve dikin em ava xwe lê çê dikin em birinca xwe davêjin pênc meha îcar em bekçiya dixin ber hetanî vê mewsîma ku vayî hûn dibînin îcar îsal hinek belak havînî zêde germ çêbû û hinek birinca me yani ser hev de ket bama jî çêbû hinek zahmetê wî wek her sal duqat bûnin awanî mesela em ê aniha zilam wê biçinin îcar pîrek ji tên tov dikin bîçer wê werin nav em îcar li bîçerê xwe li vê derê em ê kamyona bar ki bibin têxin fabrîqê bikin birinc usûla wî bi vî hawiyê gübre lê neketî kesinlikle hebkî gübre jî li vî birinca neketî ê bixwaze birinca temîz û em bêjin sağlıklî ku jê fayde bibîne yani bi tun bêfennî ev birinca me ye yani belkî li cîkî dinê tun ne ha yani mutlak olarak li cîkî dinê îsal ev birinca bê gübre tun ne 3 sal 4 sal ber me vî gola çêkirî îcar ji bo birincê em davê berê para min jî tê heye çi para me hebû yan min jî ew qas para heqê para xwe ez ê para min jî tê heye îcar her sal zamanê çinandina wî em tê ez ê ji bo para xwe tê vira îcar sibêne saet heft û nîva em li vir hazir e em dest pê dikin hetanî êvarê saet ca ji pênc û heta şeşa em dewam dikin îcar hevkî zehmeta wî jî zor e hûn zanin weta tê derdikeve em dixwîjî ji wê çaxê jî hevkî em pê kêfxweş dibe xweş ew çikeve em ji bîr zehmet em ji bîr dikin para şêst mala divira de ê gundî gişe şêst mal para wan her kesî qasî aynî para wan her kesî aynî ye para hezke ji bo para xwe tê vira simêne tê hetanî êvarê para xwe îcar yekî ev şêst hevgiş li vir hazir nebî yek şûna wî de tê ew ji tê şûna wî dişixole hetanî êvar تمثالات وتمثالامي متى بن حتى أبد خاتم نبي الرسولا وين إيفيك السر تمثالات وتمثالامي متى بن حتى أبد خاتم نبي الرسولا وين إيفيك السر درس علمها ما دفدا خدا بوحياتنا تبرجيكي فربلن جيبرن قريب ورل قوتني تبدا حكمة الراسي وخش جوهر مشواتي بس جي وحيا خالقي مي أكبر تمثالات وتمثالامي مذهب حتى أبد خاتم نبي الرسول وينيك السيطرة Biz 1 trilyonla bir gol yaptık. Biz ne dedi? Biz dedi birlik, beraberliğimiz, bütün akrabamız, herkes buna bir gölet yapacağız. İleriden medrep, pirinç atarız. Tabii ki bizim Karacadağ bölgesi de iyidir pirinç için. Karacadağ'ın bölgesinden en iyi madde pirinç burası. Yani bu medrep Allah'ın takdiri verdiği nimet çok güzeldir. Biliyorsun. Ama biz de istiyoruz ki Allah'tan biraz fazla istiyoruz. Tabii ki yani 3 tona yakın tohum atmışız. 120-130 tonu istiyoruz Allah'tan yani belki de fazla olsun eksik olsun. O normal olarak bunu istiyoruz. Genelde biz birlik, beraber işlem yapıyoruz, atıyoruz mesela yerini sağlanıyoruz. Yani birlik, beraberlik, kardeş gibi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, iyi konuşmayla, iyi hareketle beraber kardeş gibi, şeker gibi çalışıyoruz. Ya şimdi 200 aile var.
Biz 12 yeriz, 200 aile var. Tabii nüfusa göre de 2000 kişi vardır. Belki 400 sene, 500 sene evvel. Bizim dededen nesile şimdiye kadar orayı atmıştık. Biz ondan gözümüz açtık, biliyorsun. Biz açmışız, biliyoruz mesela Medrem'in dürmü nasıl atıyor, nasıl kaldırıyor, nasıl fabrikalara götürüyor. Önce de fabrika yoktu ama kaç sene vardır bu arada fabrika çıkmış. Her şey kolay olmuş. Teknoloji yükseldiği zaman her şey kolay oldu. O zamandan şimdiye kadar benim yaşım 67 içerisindeyim. Yani bu Medrem dürümü ben biliyorum. O zamandan şimdiye kadar gözünü açmıştım çocukken şimdiye kadar Medrem'den uğraşıyoruz. Avla xu em dora ikinci, üçüncü ayım hat. Me magal piva. Me avra me kir çarteş. Em vi gündi tevde. Gündi me vanazi beri merve mebu. U me magal xu vek hevkir. Em şu jahat be bera magal vekir. Magal vekir u tohum avê. Tohum zî yaklaşık 3 ton tohum emeyi. 3 tonu. Tohum avê û me canan gircanan ji wan bû. Me canan xu girt. Valla vay sor bûye. û em dikem dibe inşallah 120 ton wê ji me re jê were. Yeka wî wê çelî bide. Em bi dehsê diçine. û wê çîk bide rokê diro wê destya de bi eşk wê îca pîrekê were şalikê mezin e. Ji wê bide têx şalika bibe îca bide serê mezin bênder hezûrê pir çê dike mezin. İca biçerê werî wê biçerê xe. Biçerê wê lê xe wê biçerê berra teraktora de wê bibe derkê Zuhakê. Wê Zuhakê raskê îca wê têx kamyona wê bibe fabrikê. Wê bibe birinç. û em wek bira em ji heqê me kê çê be hesa me qasî hesa me birinca me jê tê. Kani İslam, kani Kur'an, azadi, xelas yame, hişk bune bah, guba çima geçna, bin gülime, bu ye elem, bu ye verem, bu ye keder, ciyaname, ji gayri kame Kur'an, derman tüne, ciboname.